هێزن ئاسایشا پەیەدێ دۆه بدەهان جوانên Kurd li her du bajarên Dirbêsiyê û Amûdê ji bo leşkeriyana çarî girtin û serkirdekî Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyayê dibêje, yasaya leşkeriyana çarî bû sedeme ku deverê ji ciwanan vale bibe. Serokê Xwecihiya bajarê Dirbêsiyê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyayê Eşref Mella ji Arkêre ra gihand ku doh hêzên asayişa peyedê nîzîkî 15 ciwan ji hindirê bajarê Dirbêsiyê de ji bo leşkeriyana çarî girtine û ew birine navendên perwerdehiya leşkeriyê. Serokê Xwecihiya Dirbêsiyê her wiha ji Arkêre ra gihand ku ew wekû encûmen dibînin berevaniya deverên Kurdî ne bi vê şêweyî têkirin û ev kar dibe sedema valekirina Rojavayê Kurdistanê. Duh jî welatiyê gundewarê Dirbêsiyê Umer Derbas ji Arkêre ra gihandibû ku hêzên asayişa peyedê li gundewarên bajarê Dirbêsiyê 15 ciwan ji bo leşkeriya neçarî girtibûn. Her wiha duh hêzên asayişa Partiya Navbûrî bi dehan ciwan ji bajarê Amûdê ji bo leşkeriya neçarî girtibûn. Ji aliyekî din ve berpirsê rêveberî yê Polîtbîroya Partiya Dîmokrata Kurdistan Sûriya û endamê emîndariya giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyayê Mihemed İsmaîl ra gihand ku girtina ciwanan ji aliyê hêzên asayişa peyedê ve karekî şaşa û metirsiyekî li ser ciwanan li Rojavayê Kurdistanê durist dike, bûye sedeme ku Rojavayê Kurdistanê ji ciwanan vale bibe. Mihemed İsmaîl di daxuyaniyeke rojnamevanî de her wiha ra gihand ku yasaya leşkeriya neçar ji aliyekî siyasî bi tenê ve hatiye ferskirin û turê keftineke di navbera aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê de li ser vê yekê biryar nîne. Ji aliyekî din ve tevgera ciwanên Kurd di derbarê girtin û revandina ciwanan ji aliyê Partiya PYD û hevalbendên wê ve ji bo leşkeriya neçar di daxuyaniyekê de ev kiryar şermezar kirin û bang ji bo rawestandina van kiryaran kirin. Tevî ku berdewamiya leşkeriya neçarî ku ji aliyê PYD ve hatiye ragihandin bûye yek ji sedemên rawestandina rêkeftina dihokê, lê hîn ew kar berdewama û ciwanên Rojavayê Kurdistanê ji bo vê yekê berê xwe didin Başûr û Bakurê Kurdistanê û Tirkiye û Ewropayê û Rojavayê Kurdistanê vale dibe.